Çato bir van zarokan da eyb nekir to. Tu jî hesabê wî bikim. Ka dikeve serê yekê hesabê wî bikim. Li pey van tişta pêrtir. Kala ber adira rast bû bala bê ku derdikevin. Ne pace hene, ne ceyran heye, ne tişt heye. Sibê barana, zivtana. Ev şuna saeta ceyranê ya, ceyrana me tun em tarîtiyê na. Ev îro 10 rojê me 15 rojê me em tarîtiyê na. Çimkî pere tun ka bona wê çêkin saeta wê çêkin. Musulman kirî ji me nastênin. Em belaş xwe têr û dinên. Hûn tawanê dibênin, hûn paca dibênin. En azna ji bo Xwedê, ji bo pêxember destê xwe bavêjin me. Ez Hülya, sê heb zarokê min hene, du lawkê min û keçik min heye. Berê duruma me pir baş bû. Xaniyê me hebû. Çar pîqabê me hebûn. Xurdecî dikir, firax ez kîcî meskîcî dikir yanî tişt mişt dikerîn difirotin. Dest bi eroînê û esrarê kir, xaniyê me firot, xwar. Çar pîqab firotin, xwar. Me xist vê duruma. Min û zarokê min, Xwedê heqê me jêr nehêlî, Rebbî. Eroîn û esrar mala me xera kir bere mala hinkî dinê xera nekin. Ji bo Xwedê, ji bo pêxember. Ez ba dewletê jî dikim. Ez ba her kesî dikim. Ena zinde a me wanî ye ber hinkî dinê wanê nebin. Bere ser vî şa bisekinin, ber mekteba difiroşin, li soqaqa difiroşin, li her derê difiroşin. Binê çi hatî serê me re neyê serê ê wan. Berê huzûra me hebû, îşê me baş bû, dirûma me baş bû, perekê me hebûn. Em ne muht, em sadece muhtacî rehma Xwedê Teala tenê bûn. Ma kî dixwaze têkeve vê dirûma? Qeysera pîr em dev zarokê xwe beradim, zarokê xwe bera kûça nadin. Wî berdaye me ey zarokê xwe berdim. Wî dest pê kir pêvtirî huzûr di mala me nema zaten. Şer bû, xeber bû, pey bûn, zarokê min dixist. Vîne terka me kir pêvtir, em ji xwe çûn îş, Îzmîr, em ji xwe çûn Tirî. Em hatin malê ku a me xistî vî hala tişt me nehiştiya. Ê te terka me kir pêvtir çi heqê te firaqê me û te firaqê me firotin. Te da vê jehrê te vexwar. Buzulabî firot, çamaşır makînesî firot, çekyat bûn, bi elîfê ber pala bûn, xalî bûn, çamaşır makînesî bû, tu bê çi eşyayê malê çi hebû se heta bi elîfê ber pala me firotinî yaw. Tewanî van çar hesê heb zarok te li erdê hiştin. Tu ji Xwedê çi cewaba xwe bidî li ba Xwedê? Qet tu ezab jî tê bikişênî, ê me lê hela nakim ne li vê dinyê ne li wê dinyê. Û Xwedê heqê min û zarûyê min jî tev jêr nehêlî. Heta deriyê xelkê bisilmana, bisilmana me belaş xistin zaten kêrê ji me nedisendin. Bi ser heqê bisilmana jî kê pace û derîkê wan giş firaqa firotina. Çî gotî ka miftê ez ê çekê xwe derxim. Bi xêra wan cila firaq jî birina, derî û şibake jî birina pê firotina dane pê vexwarina. Tevdê Qiziltepe vîne dolandin mişkîle perê xelkê giş xwarina. Ê çi heqê te li xelkê ye law. Xeltên ber deriyê min dibê ka pera, perê me lê ne. Ê qardeşim, tişkî min û wî ber hevdu tune kî û ji min dibê ka pera. Meriv zarokê heta mezin dika, kezeba meriv di zûpî ziwa diba ya bi çi parsê pilusên bi zarokê xwe xwedî kirin mezin kirin ya. Zarokê min xistine çi halî ya. Ne tişt heye em bixwin, ne tiştik heye em derin êvarê zarokê min hevdu top dibin dibê ka şêr. Ê tişt tunin. Ê rebena li hundir dinêrin tazî. Ne ceylan heye, tarî tiyê ne rebena. Ne çekî wan tê şûştinê, ne tiştik diba. Em rica dikin. Ê dewleta me bera xwedî li me derkeva, cêlana me tun in, em tarîtiyê ne, em gune ne. Xudan xêr pir in, welehî dem miletê me pir in. Bere destê xwe bavên me ena zinde hema çi ji wan qediya. Xwedê Teala ji gulê qelpê wan çi qoparmîş kir ew. Her kes û qismetê xwe yê zaten. Destê xwe bera bavên me, dewleta me jî kî bera ma cêlana me ji me çêkena zinde bera em tarîtiyê nemênin. Ji pacakê bî, ji derîkî bî, ji kê çi qediya. Pêşiya me ziftana, barana, şiliya, ne derî, ne şibake, tişt bir tune, ne betanî heye bavên ser xwe zarokê min. Bera ji bo Xwedê bî destê xwe bavên me. Ka başqa me bên çi? Êk dan jî mala wan ava û êk neda jî mala wan ava Xwedê pêxember ji wan giştûka razî bî. Em derin şûşa kava cêm dî cîranê me ji me tênin, kevçik şêr bî ew ji me tênin. Yanî em xêra cîranê xwe ne dîsê. Çema şima kênesiya me tunin, buzlaviya me tunin, ne xalî heya, ê ne perwanek heya, ne betanîk heya, ne doşek heya, ne be'lîfê me hena. Wellehî billehî tiştekî me tunin. Ne meaşkî me heya, ne yardimik ji derkê ji me tê. Em dixwazin kî hinek Musulman ji bo Xwedêya nazinde destê xwe bavên me alî me bikin, alîkiriyê me bikin. Bera qama ew bin mesela xweyê xwe bin, zarokê xwe bin di vî hala bibin ê çi dişûnmîş bibin ê bê wele rast e demekî. Bera ew jî li gor wî havî yani ev jî xwak me ya, cihak me ya nazinde em ê yardimê pê bikin. Bi wê û zarokê wê bikin. Em ev dixwazin yanî. Min ê boşan malê vek lene heqê ebûqat min tunin, heqê dîlekşakê min tunin kî ku ez herim dawê lê vekim. Însanê me bisulman duyarlî en ez ne destê xwe bavên me kî bera bê kî ev jî xwa me ye em ê wî ji vî agira derxin. Em ê yardim kê pê bikin. Van zaroka ez ê berê xwe bikudim cî tunin ku ez jî pê jî herim. Pekî ziftan bê, baran bê, ba bê ê vê barana gişt van paca neyê hundir. Derî li ber tunin. Vê zaten hûn dibênin, guş dibênin, tişkî veşartî tunin. Çî me hebî açix û eşkere ye zaten. Vê xaliya bin me jî bisulmana cîraneyê xwe ji me anîne ya xêra xwe anîne ku em ser rûdinên. Ê cîranê me mesela heta rokê, du roja, sê roja îdareyê te bika, heta kengê yê te îdare bika. Ew jî heqlî ne feqîr in. Heqê me li hevdu tunin. En ez ama îşkê me heta kev duzenkê, malka me te kev duzenkê, ê me jî rê ber me keva. Xwedê Teala mezin e, Rehman û Rehîm û Kerîm e zaten. Ew li her derê hazir û nazir e. Dibê êvar giş li hevdu top dibin her sê jî. Ne şêf, ne tiştik heye ku bixwin ribina, li hevdu dinêrin, ne televîzyonek heye ji xwe lê binêrin, ne dolabik heye firka va cemidî vexwin. Cilê wan giş rastan e, ne dolabik wan î cila heye, tişkî wan tunin. Huzûra me nemaye artiq tişt tun çimkî tişt tunin. Ne qilîmak heye ne perwanak heye tişt tunin. Îsbaftiyê ji zarokê xwe neka hîç ji min naba. Meriv der zarokê xwe heq bî zarokê meriv meriv wanê zarokê xwe nake ya. Ça meriv wanê li zarokê xwe bike ya ji Xwedê Teala gunê ya. Tu ji Xwedê natirsî tu ji pêxember jî fedî nakî en azinde. Îşê me rast bibe hema tiştêke berîka me em dîlek çakê lê bidin em wî berdin. Xwe jê xelas kin. Hingî üzülmîş dibin zarokê me heta sibê ranakevin ya. Xwedê wekîl bê pêxember kefîl bî ya.